25 ê meha çara 2012. Em niha li Frîzoyê te mîvanê Xalê Teter in. Xalê Teter me hêvî kir, lave kir ku ser bîranîna xwe û ji bo ku kedeke wî, emekeke wî jî gihîştiye civata me û gelek kilam û serpêkhatiyê civata me serê wî nake de singa xwe de veşa anîne heta vê demê. Em dixwazin kerema wî nake ji wan çend pirsên ku em jê bikin ji me re basa xwe û serpêkhatiyê xwe bike û em jî pêşerojê karibin ji bo hinek kesên ku ev babetên civakê çandinê, strana û folklorîk û ji wan re bibe balkêşî û karibin ji van tiştan re fêde bikin înşallah. Ez ê spas dikim wekî me gotî Xalê Teter em ê niha êdî êdî dest pê bikin. Ez jî ji werim ba te ka înca ez ê bi dû re careke jî rabim werim lê birim ka ez hatim cem te. Bi kêleka te em jî misada te ve rûnê. Na, na were ba. İnşallah. Ha dengê me her kes çêbî. Erê pir dengê me jî inşallah. İnşallah rismê me jî Ya Xwedê Kerman û ser çava re hatin. Hûn her du jî heya ser çava ser sera mîvanê min in. Û heya ez jî Teter im. Û rama Xwedê li miriyê va hetka hazira îwa be û bavê min be ez kurê rametkê Eliyê Muhammed im. Û bi eslê xwe ez Batranî me. Û ez Anqosî me. Û em. Gundê gundê çi bûy? Gundê ez Hêbî. Ez Hêbî me. Înca em eslê xwe Anqosî ne û em Batranî ne, em ji mala Dîwane ne. Zanî. Înca hê kalkê min ji Batran hatiye, ne bavê min. Û ez jî li Bazbûtê çêbûme. Misale bikî Batran li kîjan herêmê de, kîjan mintîqê de? Herêma Qurtelan de. Herêma Qurtelan de. Nava wê Qurtelan çiqas ser dûr e xala? Xwedê tedî ez wisa neçûmê lê qeza wa ew e. Înca ez wê dem tedî ji Batran neçûme Qurtelan. Qeza wa ye. Înca 30 kîlometre be, 20 be ez wê erê nizanim. Herêma Qurtelan de. Herêma Qurtelan de. Wekî ku min bêjin nizanim. Pişta zoqê ye. Pişta zoqê. Zoq te diye? Wala min zoq jî nedît. Ha zoqa xirza pişta zoqê ye gundek jê re diqê dibêjin ziqê pişta ziqê Batran e. Ey baş saet xweş. Ez çûme 10 car ez çûme Batran. Gundê me ye. Ew bav û bapîrê te mesela li wirê çêbû. Kalkê min. Û tu li ku derkê çêbûyî xala te? Ez Bazbûtê çêbûme. Bazbût li gundê. Ê wî zemanê e tê de Elkî tê de bûn, mala Amê Hecî, Hecî me Elo tê de bûn, tê şê tê bîra min, em her du mal bûn. E wekî din îca te. Ewilê rabû çûme eskerî. Eskeriya ma ew jî zewicî. Berî ku terê eskeriyê te çûyî mektebê an te? Na, mektebe min nexwendiye. Zêdê cot û karê dinya me nekiriye. Ji ber cot û cebar tu neçûye? Walla na xwedê ma me cot dikir. Walla ji mekteb gund tune bûn? Na ma li mekteb ngê tu dane şimzî. Zêwkê mekteb tune bûn. Zan dewra me de na. Te rojebûna xwe te sala xwe te ji me re bigote yanî çi sal bû yanî? Sal? Kîjan salê de tu çêbûyî? Emrê te roja te bû. Nika min got ez texmîn dikim ez 38 lî me. 1938. 1938 de çêbûyî. Havîn e, bahar e. Ê walla ez ji ew nayê gumana min ew nayê bîra ez çi wextî çêbûme. Ez an doximên 1938 im. Piştî eskeriyê tu çûyî bajarê Tirka dixebitî an sebebê ku tu çûyî dixebitî çi bû, ji ber çi? Belê dixebitîm Tirkiyê. Belê ya tu çûyî Çûme gunda, bajara. Kîjan bajara tu çûyî? Walla ez çûme Antalya, şeş sala lê şixulî me. Çi sal bû? Çi sal? Çi sal bû? Ê bi Xwedê ez texmîna 70 û tişekî dikim. 72, 73, 74 çima 79 de ez hatime Alman. Di 79 de te hatî? 79 de 79 de Alman. Eh, du ara de bû. Belê. Wê wextê çend salî bû xwe? Zarokê min hebûn hingê. Zewicî bûn, zarokê min hebûn. Ez wêrê zewicî me pê çend şeş sala Antalya şixulî. Her carê çûm sê çar meh çûm mal. Ji bo taleya bû. Xwedê neqî jî zabû. Ê çi bû kaka basa xwe nek neqî neqî tu li Tirkiyê te hatî serê te li bajarê Tirkiyê neqî li der dora me çi bû dikaribî bi kerem kî bêjî baş e. Haya bextê Xwedê me li nava Batmanê newêra bêjim Êzdî ne. Meriv raşa ve bêje qe me walla me newêra bû û bajarê Tirka jî nizanibû ji xwe Êzdî çi ne. Xwe daye te. Wextê ku pê derxistine li bajarê Tirka te Êzdî zehmetî didane meriv. Wallahî didan. Jî dîsa ji Kurda çêbû. Ji biraderê Kurdan. Wallahî dîsa ji Kurda çêbû. Wallahî min du heb otapoz, sê heb otapoz birine çawîşê wan birine nava Edenê Îşçî. Li wê derê kurmancê cînarên gilî kir got Êzdiyê bextê şêxa di qilûşê pera nedane me. Em reve reve bira. Bê kurwa devê kurd. Kurmanc. Kurd ma çima kurmanc. Kurmanc baş e. Perê perê çi çiqas meha nedane te yan perê te te got perê te tenê nedane te anê. Na anê perê apa şê me gotin êzdî ye. Çend. Ji ser wî êzdîtayî şepê min jî ma dixizimî. Ev mesela me tev cara got. Emekê wê çend roj a bû? Wellahî emekê me yê mehekê çû. Ya ne tenê gelek bû. Erê wa. Û ew pere ne çand? Na walla pere nedane me heya em bi zor cihana marka xwe. Erê ev hatiye serê min. Tu çend salî ya xwe de te me got te hefteyê niha de tu hatî Almanya. Tu bawer tu bawer dikî xalo de de meriv li wextê ku meseleha li xerîbiyê be meriv zêdetir nexweş dibe an kederê dikişîne zehmetê meriv. Walla zor e. Yanî çawa zor e mesela? Wellahî zor e. Ê de ka bêje ez vê bêjim çima ne zor e. Ê min a ew hatine vê ve saetekê duya evala bînan derket. Ê guha vê tenê me de vê ştrasê Alman e moy Alman vir bi herim Alman e moy başka moy nîtine. Ê tên bav rûnanên em bijûl nabin dengê me naçe hem je fam nakin. Yekîna civata me çawa xweş e ya wan ê kêrgewet. Eva 12 13 sala dû xênî demê hê di dinyayê xwe em nas nakin. Zehmetî ev e. Ev ne ne zahmet e. Meriv tenê yanî wextê ku meriv tenê. Ev ne zahmet e. Ji vê jî nexweşî çêdibin, keder çêdibin. Ramet bavê te. Mane ev e tev qehere, tev nexweşî, tev derd e û yekî meriv her civatekê ji xwe re behsa zemanê xwe yê berê, gundîtiyê, berbatiyê û tune ye. Xalê te me wekî me ji camêrê hezira mîna hezira bihîstî û ji mezina bihîstiye ku rahmetiyê bavê we Xalê Elî cengbêjekî bi nav û deng bûye û gelek gelek emekê wî keda wî di dengbêjiya welatê me ya herêma Bişêriyê de heye me wisa bihîstiye. Aynî wisa ye. Û dikarî hinekî basa zarokatiya wî, jiyana wî, kîjan gundî bûye de Ewî jiyana xwe li kîjan gundî derbas kiriye, tiştê ku pê re mezin bûyî pêşkê û li kîjan salê de kiras xwe hestiye bike ji kerema xwe. Bavê min rama Xwedê li miriyê we teva wê êdî nemî jî bike li miriyê wa vejî. Rame kesî Xwedê ye. Camêrî. Dengbêjê li bavê min derketa tune bû. Di herêma me de. Di herêma me de. Belê. Ez nabêjim berriyê de Ebdilhadî tenê hebû bajar welatê herêma Diyarbekir de. Belê. Rama Xwedê li miriyê we li wa camê apê Birahîmê me yê Rizgo diçûn bi heftiya bi hev re digotin. Belê. Û di şêriyê de rametiyê apê Hesin bû, cana her dike bi hev re digot. Hesinê. Çeto. Hesinê Çeto. Ya rame li miriyê we babe. Wekî din kîjan dengbêj têne bîra te? Xwedê dengbêj ez te re bêjim ê li gultayê bavê min derketa tune bû. Ên ku di kêleka wî de em bêjin. Ê kêleka wî de. Pê re ku wê demê de dengbêjî dikir. Xwedê cana rametiyê apê Ûsif. Çi Ûsif e? Xalê Ember û rametiyê Smaîl. Em zan bîja ê kê. Bêj Ûsifê dengbêj. Bavê Ehmed wa ye. Ew jî Xwedê min nediye wî gotiye, lê got wî jî digot. Û Xwedê ramet miriyê we vêga ramet şkêstê Xwedê, Xwedê Ûsifê Besocî digot. Vêga me ketma li ewkê neke, camêr baş bû. Wextê ku Na wek stira. Na kilabandî wî heye, stirê jî. Lê ne ji bavê min re. Wextê tu wisa ba rahmetî bavê te wisa dengbêjî dikir û tu jî di kêleka wî de te dest tiştekî kir anî te zebt kir tiştek a. Lê heya lê wê ji we re bêjim xwarzê. Bi Xwedê weke xelkê xerîb bavê min diçû nava xelkê digeriya min za bavê xwe nedidît. Diçûm niha nedihat. Ê min jî cot dikir, paleyî dikir. Gêrê dikim, şixire diştane. Îşê kurmancî dikim, min êdî ji bavê min destê xwe tê xala sar û germ. Ê îca dê ji dengbêjiyê çi jê bigirim? Ê ba te hake mekê ma nema carekî der hîn bû diçû. Dengbêjî Emînê Ehmed bû dewra wî de. Zanî. Tê bîra te Xalid Teter heger îro meselê niha li gorî ku tu dibêjî dengê wî nakê jî nimûne nema yanî destê me de ewkê wî nemaye û rismê wî nakê jî destê te de tune. Tê bîra te stranê rehmetiyê bavê te yên ku li ser bûyera dibûn, qewimîn qewimandibûn, serpêhatiya bûn, ser wêranbûnê bûn, ser mêrxasiyê bûn an jî ser evîndariyê bûn. Ez karibî xêra xwe hinek behsa wan belê nava wan stranê wan neke yanî wekî ku tu deng ji me re nebêjî çend stranê wî nake. Ew zeman heye ez ya deng jî bêjim. Îro parîkî çond dûr nezanim. Binê Stranê wî ser çi bû? Sal he? Stranê wî ser çi bû? Ser stranê wî se evîniyê jî hebû Belê. û se şer jî hebû. Ser pêhatî hebû. Ser elî her tişt mal hebû. Ser mêran wêranbûnê Ha hebû. kilama bigota heta mesela wî negota ewî kilam negot. Safî. Mesele dûr ji wê bû. Safî dikir yanî. Ha. Pêşî şoreve dikir, çîroka wê digot. Niha Tewfîq macer bû. Wê xwe bidê. Tewfîq sa nabêje sala macer hatin. Tu niha mînakekî ji kilama bavê xwe dibêjî. Erê niha vê dibêjim. Sala ku macer nehatin nabêje awîska macera, himbara macera vê donimê de. Hingê Tewfîq welatê Serhedê xwe ji Mîr Emînê Ehmed girt. Xwe li Emîn girt nefiya xwe wî bû. Vêga kilama wî dêjin cihêle bala min dengbêja ye hema maniya wî nabêjin. Saet xweş be. Çîroka wî tu bibêje. Erê maniya wî bila bêjin çi ye. Çîroka wî saet xweş be. Maniya wî ev e. Belê. Radibe nabêjin nefiya dil diberde Emîn. Belê. Tewfîq xwe li Emîn digire. Eger sala maceriyê. Belê, belê. Welatê Serhedê xwe li Emîn digire. Belê. Belê. Xwe lê digire, nefiya jî jineke zaf baş bûye. Belê. Dil berdaye Emîn. Belê. Heke haya Emîn jê hebe, eger tinebe dernexist. Sala ku efwa wa hat, wabû firey çûne welatê xwe. Belê. Ramen mirîye û bavê min got rojekê çûm ez çima rastî konê wan nehatim. Heftiyekê Tewfîq berneda. Mesela vêga Nefiya û Emîn mesela yî ev e. Berneda roja ez serê sibê rabûm xatir hazira xwe ji wan xwest ez hatim min hê pîrekê keva ser devê rê sekinî. Ez hatim a Nefiya. Nefiya, çi dikî li vir? Û xalê Elî Xwedê lê viya te be. Ji viya neke xalê te te qisûrê nere. Hingê Nefiya ne zewicî bû. Na! Wexle lê viya te be. Xêr e. Û xalê Elî min dît tu dihatî mala Emîn. Û tu dengbêjê Emîn bûyî. Lê ez ê rûnê, tu jî rûnê. Ez ê kilamekê bêjim. Lê tê wê kilama min enkê ba Emîn bêjim. Tu vî bigînî Emînê. Erê, ev kilama min gerek e Emîn re bêjim. Belê. Rabû kilama bavê Şikirî got. Got, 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 temam kir. Yanî tu li gorî vê çîrokê yên ku kilama bavê Şikirî afirandiye, çêkiriye, rahmetiyê bavê te ye. Erê, nema min anî ser tê wê sewê dêjim. Erê yanî tu wê sewê dêjim. Rabû got bavê min got nefiya got, got te xilas kir, got e, got înca dora min e. Belê. Got înca rabû min li dû got. Belê. Min di perdeyî ser xwe zêde li danîne ser, o got xalê Elî rama Xwedê li dê bavê te. Rama Xwedê Te dilê min rehet kir. Xwedê got na ne dizê ye û ne mecdî ye û cota gore jî got dade kevnikek jî. Got ev jî dabû xelata te lê tê vê li ba Emîn bêjî. Belê. Dabû soz. Got hatim Wesîla û Emîn şaneşîrê de keve dot qesê de rûniştine. Belê. Wesîla pîreka Ehmed e. He? Ya Emîn e. Ya Emîn e, Wesîla jina Emîn. Got Elî were nega çe berîka te de heye. Gola rûniştin. Got Wesîla ji me re qawe çêkir, çayê çêkir, me xwar. Got min got Emîn Xwedê çe berîka min de dernayê. Belê. Elî got çawa tiştaya berîka me de dernê? Erê. Hera got çiqa destê xwe darnê dernayê. E got Elî hera malê. Erê. Ez ê rojekê şûme dû te. Got wela ez çûme mal. Ege sê ro qediya, ege çar ro qediya. Got şand bû evî got kevirê Elî nesek nebe. Ez hatim hast pê wî û yê hast pejmir jî hazir kiriye û Elî silavê me ne qubînê. Îca heya ew jî çûne qubînê. Ew neqeba hefa gêdûkê tune. Me dikin derkete serê neqebê. Got em siwayî derkene neqebê. Got ha Elî got got ha. Got tu bidî xatirê Xwedê. Hinga tu hatî got çi di berîka te de heye û te got wela berîka min de ez dikim nakim dernayê ew çi bû? Çi mesele ya? A got got nêvê îro ê derê. Îro ez kare A got ê derê. Îro kare derkeve. Erê got wela îro rabûm dest pê kir heta vegeriyane ser dara gundê. Got got em ê xilas nebûye lê feqet. Ben ha wer te dam xelata te. Min got em ê wela xilas nebûye. Zanî. Lê feqet eva da em serejêr bû. Zanî. Gonca rabû got Emîn got Elî te ya xwe Gonca ez ya xwe bêjim. Wey! Bo jinek eza delal bû û nehtiyac wesîleyê çêkiribû. Lê feqet pêşiya min de Hesoyê Birahîm axa bû, Xeyriyê Simê axa bû, Cemîlê Çeto axa bû, Qasim Azma got çima xwe li yekî negirt xwe li bigirt. Ê qe ji min re çê dibe ez rabim qîza gundiyekî xwe bidim. Hene ji bavê wa tên. Ji min re dest nade, qîzê min tên. Em jî xweyê eşîr in. Em jî xweyê eşîr in. Yek û nefiya bira hefta mala Hecî sax bûna ew şeqamê li wa keta. Ku çê nebû lewma min nebir. Wan gola tu jî heqlî. Înca kilama nefiya û Emîn koka wê ev e înca hê me hê dest kilamê bike. Înca mesela wê ev bû. Îro serê roja tewfîjim xeyîbê me ve xeberna. Wele hene berfa helal girê melal girê dingim sekir di ba xwe girdê bavê şikî lo hînik naw Deha dela dela dîno Debara. Nera wer delal ha wer delal bavê şikî heya wezê bi gaza xûlî baba ketê dakim o te xwezî binê dîta serê min û bavê şikrî se balgî ku nat balgî gal xewle cîka ha bûna col. Hate coteke wê gozilî gogekî serserê min û barê şîkî maqûlê rema lo lo hevgoyl. Hate deha werdela di delalê dînovoyl. Lolo bavê şikrî heya xwe nexweşê lo ta digêr. Orê ez ê kêlî ji kêlîka dinê xirabtêr. Êrê enika tizbîka sitilîka lo xwe hingêr. Êrê Ez çiqa çavê xwe gerînim nagerînim bavê şikî li besilê xwe nabîn. Dibê bavê şikî çûye kevirdo kevirdo bazû dêgê dûkê sedeman. Anê ji bo çend zêrê eynzê lotê dika êr. Harkê êşar û şapê bavê şikî hene hemû da şewitî. Bûyera wê ye. Ev bûyera wê ye. Mesele heta neyê gotin kilam nayê gotin. Û ev kilam ya rametiyê. Ya rametiyê bavê min gotiye. Belê, belê. Ew ê bi xwe çêkiriye. Ev kilam ya wî ye, ne ya kesî ye. Belê. Wekî dinê mînakê sihet xweş em dixwazin ew kilamê ku rametî bi xwe hûnandine yanî çêkirine. Yeke dinê wekî wênakê. Yanî ferz kim erê zaf e kilam. Wekî ê ku wênakê ez dixwazim tu eger tu nikaribî çîroka wan bêjî jî navê wan bibêjî ji bo ku em. Ez ê kilama Sela Seyrê Biloş te re bêjim. Ew çîroka wî ye, ewî çêkiriye. Seyro Seyro Biloş te re bêjim. Belê kilam. Bavê min got hê min dest dengbêjiyê kiriye. Nû dest pê min. Nû dest min dengbêjiyê kiriye. Got biro Oso jî ji Barisil bû. Belê. Got îca bavî got biro bizewce ewî got ez nazewicim. Mesela Seyrê biro ev e. Belê. Got heya çima nazewicî? Got bavo got tu min misteqil nekî bernedî nava dinyayê ez ji xwe re nebe kerekê bergîlekê peyda nekim ez qîzeke li gor ya xwe nebîm ez nazewicim. Belê. Leyse rabû çû bo wir kurên serbestî. Hêstire peyda kir, kere peyda kir, du heval peyda kir û dest karwaniyê kir. Kete Bamerdê alê Ridwanê qîz nedîtin. Çû deşta Xerza qîz nedîtin. Hate alê em bêjin Berriyê qîz nedîtin. Çû alê Reşkota qîz nedîtin. Rojekê berê wa kete Silîvana. Bavê wî zengîn bû yanî bij maldar bû. Erê. Dewlemend bû. Dewlemend bû bavê wî. Biro jî xortekî dîlber bû. Heta dibêjî li goy derar bû. Ne bavê Şîno bû. Rabû belê bavê Şîno bû. Gor te Şîno dîtû ne? Ev bavê Şîno bû. Gor rabû em çûne Tapa Barava. Ev gazî bavê min dike. Tapa Barava çiqas ji Batmanê dûr e? Diyarbekir, hêla Diyarbekir. Diyarbekir. Ev biro nexweş e, şandiye dû bavê min. Belê. Hew kare bistirê, weke vê geşta re meselê dêjim, ew jî meselê jî ew dêjê. Belê, belê. Dibê qene tu dengbêjekî baş ê ji te derê, heta tî sax bî tê bigerînî heye camê ji devê te jî bigirin kilama li dinyayê bigere. Tamam, saet xweş. Got rabû ya mesele gotin. Got ya rabû xwarzê Elî em çûne tepa barava bû çavşkênek. Got ku hera pêşiya me av e, mêrg e, kanî ye, em ê ji xwe re ser bin. Av e cî ye. Îngî em cihê wî diherin tarî ye û ne cihê me ye, em nizanin. Hema em ê li vir bin. Ola rava min xeberê min kirin em seta ji xwe re ser mêrgê rûniştin. Ka wî wextê kula me tajik min ji xwe re danîn. Bo dîtina min dî du reş ji binya me ve derketin. Ku ez çi binêrim? Yek jê zêrê a heta birê te. Gerdeniya wê wisa. Qolê zêra nayê gotin tu nikarî kîloya zêr pê ve ye. Got merheba ji we re me ser çava gelekî bi xêr û çikurê çikurên got me got welle em xelkê bi şêriyê ne. Got xelkê bi şêriyê ne got erê welle. Got Xwedê axa bi şêriyê bê dengbêj ranabe. Onca hingî hêrsê min rabûn û kêfa min hat û dilê min ketê. Got min ê gota nava va qasa aqilê te kî digire ew dengbêj e. Got min got kilê çavê te min e dengbêj im. Ê got navê te bi xêr? Got navê min Birahîm. Got Birahîm? Got ha. Got emrê min qurbana emrê te be û got canê min jî qurbana canê te be. Tu îşev ranezî şîva te serê Şêx Mistefayê Tepa Barava kim. Niha ez ê herim şîva te çêkim ez ê bînim lê îşev ne xew ji te re heye û xew ne ji min re heye. Tu nebî îşeveke te ranezame. Em ê bine ber hev û Em ê bine ber hev û dinê. Heta şeveqê. Bi stran yanî. Erê kilam, kilama. Got Allah min çi kir sabe. Xwedê daye min de ba Xwedê. Got ew çûn heval mevalê nanê xwe xistina avê nerm kir ku ro got la walla ê bîne got here mal bîyato. Jinika Silîvanî nan neyne ser serê xwe û ji we re neyne xwe nabe. Me kir nekir xeberê min nekir got em lê di reş neqile ve derketin. Diya bavê we va eva bi Xwedê bê ez ê şevê birevîn ema min ece we temama kuş. Biro dibêje. Biro dibêje hevalê xwe. Got Xwedê ha çi binêrim cefêniyek tije xwarin kiriye. Û kevçî xistinê û danîn a virê nava xwe wa. Gonca ser ranê min rûnişt. Destê xwe avîte stûyê min û rûyê min û xwe heve kelan. Got min dî got serê Şêx Mistefayê teba bara vekim ha çiqa dilê pê vebû hew qa min ji te re dera çêkiye tê bixwî. Got min kevçiyek lê neda reqînî birî anî barsê xwe li las kir. Got wela Şêx Mistefa got birayê min got got hew qa dilê min te bû te têr nexwar. Got min got zanî seyrê got got min got Xwedê tu ji min siwarî. Û çiftê zêne min kê têjî mînane elkê mêrînê ser min ser dilê ser çav ser dilê min çilû tên wella dilê min naçe xwarinê. Ez ê çawa xwarinê bixwim? Ê got de hînga birayî min dest hevê dî ji te re gotiye qurbana te emrê min qurbana emrê te canê min jî ê te. Te kelamekê bêjî bira paça dilê me veyne. Eke hênik be. Eke a gom gom wî xwedî eve bi dile. Nekete. Belê. Vana emrê te canê min jî yê te. Te kelamekê bêjî bila paça dilê me veyne. Eke. Got biro rebino li minoyê li vê ecêbê 1000 xweziyan roja Cemayîka Siltan Şêmûsê Enzelî hinga lawkê minî delal sare derbêkine nagîjê Ê ser kê vê çikî berê toleketa welatê xerîbiyan û xurbeta berê ketiye agakî kasa baba rava eybe ne eybe nizam sebr û hedana min por kura xwedê ye wî cavkê vê de were loye bişêriyo bi rohato ye bi şev ço bi rebina xwedê tê nediyo. Zeyrê digo bigo diro digo zeyrê malmîratê yeke min e yeke te gotinê de bava xurê çava zanî ji min û te re bê feyde de rabe wezê bejdê bikinî bêdê mezin kêdî gandê şê mezin birevînê wa dinya ji min û te re ne dergeye de were lê Xezalê lê melhema dilê min ê Ê la zeyrê digo diro mala te şewite diyar bikêr Ev bir te rê û mal mîrato min go diyar bikêr Ev bir te rê û temînîka min te bi bikarwanî nede Tu kerê û were binêre mal xirab û deqa sîng û berê Min seyrê û deqa sîng û berê bîna vesekê dewleta li Osmaniya Ê la şev û rojê min go vekî Li berê û mala te şewite Xwedê jî zane qirka Min ê vîna dirave vîna heqê Herka xazê û dewlê mitanikê kaxezîne vîna nehevrayê Êl qelemê û Xwedê jî zane polê bi çilangê vîna eşoyê Eşya lampê û mala te xirab çiftê demimkê vîna re dihev xiyarê. Denê û Xwedê jî zane henarê rûkê bi sol bûne vîna dihev sêvê. Malla te û dirayê bi zivîne vîna li dihev birincê qê. Rej daxê û mala te xirab bin û bala bi zirave vînaye leya nayê. Bavê û pêlê xemgoyê her rewbê û yekê wekê zeyî min got mala te xirab e. Wala yekî feqîrî belengaze min got ke berê xwe bide gavê şeve nîvê şevan û bê tu kevî nava taqê min got taqim û sîng û berê min seyrê û wekê yekî feqîrî belengaze bi kar û emel û îşê dinyayê zengîn bibe. Êla berê xwe bide vê ey ta Xwedê û dewere loye bişêrî û bi roha toye bi şev çom rebina Xwedê tê nediyoyê. Êla biro digo seyrê mala dilşewte qirka tê ê qirka qalê devûlê vê tidinikê vînane belgê Ev vê pîvalê ji xêra çimelekê erdan ezmanê Xwedê re. Sêşevê payîzê şevîdênin sêrorê vilayê rodirênin. Êla birokê malê şewtî nava taxim û sîngoberê ye. Ê te deravê deravê bira dilê te ji halê min de malê sax paşayê li jorî heval be. Erdê bejn û bara seyra xwe rivînê xwe bavêjên qesra Hecî Ebdile devê şê pê reman devê ye. Evê bo xalê de were lê xezalê lê melhema dilê min lê way. Seyid got biro ma tu şewite dilê min ê jilayê Dilanî tîne du teqî ji xort mala te xirab çi ji hev re bêjin tu zanî Ê xem tinîne mali mîrato te dinêrim xwe dinêrim Êla tu vê xuya hatînî welatê Silîvana gund gund mal mal digerînî Êla Xwedê zanî min got zanî piştî re xwe berde welatê bi şêriyê Yekel goriya min got lê Ê xwe bibîne ege ez sax zêdî lavkê vî metînî Ê la bi vê bejnê ji xwe re nake Hecî li vîne de were loye Bişêriyo bi roha toye Bi şev çom re bina Xwedê têviriyo. Biro digot yê mal mîratê min got wî şev şev e, ez şev li heve de rabe cîkê min xwe deyne lodîka mala bavê xwe re binê ê tevlî heve ge balo gira got seyê gelekî eyb e gelekî ji te re şerm e bê roja wa dem û hewa fikare dinyayê hetanî roja îro îşê yar û dostayê ye. Ê te de ev de were lê xezalê lê melhema dilê bi lê way. Zeyrê digot biro ma xirabo wele we nexweşî Ê ta digirîm kêlî ji kêlî ka dinê min goyê Ê xirab têm nika tu zî ka se dilî kayê Ê xwe hilgirîm tu bêjî tu nebêjî lavkê min î dela Wala ci te zirre tayê Ê te çêtir e de were loyê Ê bişêriyo bi roha toyê Bi şev çom re bira Xwedê têne diyoyê Biro digo seyrê min go seyrê digo biro mamiya to ji Diyarbekira şewtî Ê vir de min go qet bire mali mîra to Diyarbekir vir de Ê qet bire hezar xwediya roja Cemayîka Sultan Şêx Mûsê Eynzelî Hênga wezû lawkê xwe de nakene serê dîlanê binê dîlanê biro rebino wele çiftê de min go kene milê ê hebû tine çiftê de min kê bînane ma xirabo kiras û derbî kê nifsî ser serê min û delalî kê min û mala min de ê gurre gurre tu bêjî tu nebêjî delalî kê dilê min te û kokayê Ê te çêtir e de were loyê Ê bişêriyo bi roha toyê Bi şev çom re bina xwe de têne diyoyê Biro digo seyrê mala te şewite vê sibe gêj bîra min goyê û heya bîra mali xirabê min go wela bîrayê Û heya bîra de rabe min go Xwedê ji zane min go min û bala te êla xuya nake biro mal mîra to şêr û ji kemberayê ê ji zincîra biro mala te şewitê min. Biro digo seyrê mal xirabê min go dilê min ê dilayê. Dilanî dîne dera bi bira dilê te ji alê min de barista bi paşayê jorî li heval be. Ez ê bejn û bara seyra xwe birevîn û xwe bavêjin torbetê Hesoyê Îbrahîm. Wela maqûlê bi şêriyayê ye. Ê tu jorî dûrî vî hezûrê diya heval û bar û barxanan in birayê ye. Li vir bimîne de were lê ye. Xezalê lê melhema dilê milê way. Seyîdê digot biro mal xirab bû wele min ê wî şev xew nayê ye ê xew nedî û xew nabê şibe boyê ye ê rehmanî û dûrî vê hezûrê vê civatê û devê coteyê ye zilam derî biba çawa nas dikim yek cî tu bûyî nizayê ye. Wê dîkî bû de were loyê Ez bişêriyo bi roha toyê Ev şev ço bi rebena Xwedê tê nedîyoyê Biro digo seyê gelekî qebûl dikim vê gotina te ser çava şeva verê Em xew nedî û xew navê ji bê şibe boyê Rehmanî bû min jî devê coteyê Zilam derî û va çava nazik yekî kûçikê zilkêtiyê te bû. Ê di dûya min got sekê ê bavê te bû de were lê xezalê lê melhema dilê min lê. Neyse nebûne nesîbê. Hefte nîvê şevê ji hev re gotin hetka yekê wî yekê wî rabû kulmek serê biro da. Bira ew hingê digotin ev kum û keve kumê kevejî. Heta ji pê xwe derxist ew ê me de xwe xilas kir. Ew çû. Ev bûyere wextê rahmetiyê bavê te hêja xort nû bê dest. Ev hê nû dest biro ji bavê min re vê kilamê dêje, dibê heyeta te heta emrê te dinyayê be te vê kilama bi dinyayê yayîn bikî. Yanî lave kiriye ku ew wê kilamê berdewam bike. Erê. Erê. Bes înca kilam bi xwe rahmetî bavê te Erê bavê min derandiye. Ew kilam bi xwe ser. Anî wî bi devê xwe mecbulayê kiriye. Bavê min jî kilam ser derandiye. Kilama kilama ku Brahîm ji bavê rahmetî bavê te re gotiye an jî rahmetî bavê te ji ber xwe ve hinek bi ser ve zêde kiriye. Ser ve zêde kiriye gavê temam nekiriye mirov mijûlayê gotiye hew karin bistirê. Belê. Lê mijûlaya weke veke ser nabêje. Belê. Tiştê heta pê ve çûye cem bavê min li dû çûye temam kiriye got car îro jî bim ne xema min e. Ez zanim kilama min ê dinyayê ayîn bibe. Mesela mijûlayî ev e. Belê. Ev cî ya birêz Biro Seyrê bû. Erê wa. Yeke dinê Xalid Teter ya rahmetiyê bavê te ku bi xwe çêkirî wekî vêga te gotî. Kilameke wisa ji serpêkhatiyê xwe yanî tê bîra te. Kilamê xwe tel ber xwe digotin. Erê yanî saet xweş em dixwazin van derxînin binivîsînin înşellah. Xwedê kilamê xwe tel ber xwe digotin. Kîjan mesele yeke din eva dudo te gotin. Ev dudo. Na mesele tu karim bêjim. Ema şerê Elî Ûnis Eyûb devê xwe gotiye. Şerê Elî Ûnis. Şerê Elî Ûnis Eyûb mixbayê xwe gotiye neşketî girtiye. Strana strana wî ne kê strana ku te gotiye bi dengê xwe wextê xwe de te gotiye strana wî eynî ye an te tiştek jê kêm kiriye an. Wela inca ez texmîn nakim dengbêj weke hev bêjin. Erê nas xwe çi lê be te ji ber wî girtiye. Ez qen ez qenaetim nakim min kama kî bêjim nikarim. Ema gotinê wî ne kê. Gotinê wî. Gotinê wî ê rahmetî bavê te. Vêga ewî karibe heta sibê seyrê biro bêje ez karim sa bêjim. Ecnebî guh jê nayên kar bigirin. Ya bravo de karim. Ev ya ya ke ya mala Eliyê Ûnis jî ew şerê wî ewî deraniye. Belê ew jî sî de 37. Şerê Seyîdxan wî deraniye. Seyîdxanê Kerş belê. Şerê şerqê şerê Siloqiya. Ew ew kî ew de de. Ew şerê Sebriyê Siloqiye. Sebriyê Siloqiye. Erê Sebriyo Lolao. Belê ha. Ew ka şerê Heyra. Îca Tu bêjî xwazî ku min geriya. Belê belê. Meyl neda te ma. Min ji ber ku tu niha nikarî em deng nabihîzin ji bo ku em nizanin navaroka stranê wî de ji xeynî mêrxasiyê, şervaniyê, wekî gotî egîtiyê gelo xwezaya yanî der û dorê gunda çawa tarîf dikirin yanî bêjin çiyayê wan, Darê wan, em bêjin giyayê der û dorê ye. Mesela xwezayê yani em bêjin tabîata wê. Xwedayê te tu yê dêjî xwazê ez nikarim bêjim. Ez ser nawa dikim. Di wir denge kilamê da bêne ser wan. Inca tu dibînî ku mesela maşallah bahr e yani em nizanin Na Xwedê xilas nabe. Basa kî jî em dixwazin tu hema behsa rehmetî bikî û kilamê bikî û em hinekî karibin wekî gotî dema wî jî bide xwanêkirin. Çiqas emeka wî gihîştiye civaka kurdî û çiqas çanda û kultura me wê wextê parastiye yani. Bi Xwedê heta tu ji Xwedê bixwazî kilamî hene. Heta tu ji Xwedê bixwazî kilamî hene. Lê wekî jimar em nikarin bêjin hem Ez ê na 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 na. Em nikarin bêjin. Weke mesela carekê yek dikeve televîzyonê gola hezar kilamê min hene. Belê. Mana tene 62 hezar kilam kê re hebiş xwe ne ne dengbêj e. Ew ya zarek e. Ca bira Xwedê ev dengbêjiya vî zav û xwarziyê. Xalid Eder Xwedayê ser çava vêga wextê ku dengbêjek Gava hinek dengbêj, kilam an jî stranên rahmetî bavê te distirên. Navê rahmetê de bi navê rahmetî di wê stranê de ku ewî hûnandiye an ewî afrandiye bi bîr nayînin. Tu aciz dibî an na? Tu wekî kurê wî nakî. Aciz dibî ku çima ev zehmetê bavê te nehatiye xuyakirin an? Belê wela jin beterî. Yanî Ku kesê ku gotî wê kilama wî dibêje navê wî bû nebêjin pê aciz dibî an na? Na wellahî acizkirina min ev e. Belê. Vêga kêyek bêje rahmetiyê rahmetî xalê Elî ev kilam gotiye wella kêfa min tê. Kemal Usta dibêje. He? Kemal Usta dibêje. Kêfa min zaf tê. Yanî tu dixwazî ku Wella kêfa min. emekê wî beredayî neçe em wê dixwazin bêjin. Belê yanî yekî ku wisa bêhemdîtiyê dike. Emekê wî derxî çiqa car ez dibîm rama Xwedê li dê bavê te be Xwedê te heyrî neke. Ma kêfa kî nayê? Xalê Ehmedê me yê Sirê dewam kir. Dibê Şêx Berkat ha gotê û Emerê Mihemed ha gotê û. Ha tim tim dêje bêje rametiyê apê Emer ha gotiye tim ser devê wa mecbûr heya wa dike. Ya tim ser devê wa dêje e. Ez wê dêje. Pirseke min hat te yeke Strana rahmetî ya ku te herî zaf hej jê dikir kîjan e? Eger tu nikaribî deng bibêjî navê wê yanî strana strana rahmetî ya ku tu jah jê hez dikî înşallah di bandê te de zê lê bigerin bibînim. Ara bûyî xwedî min zaf hej jê dikir. Kîjan kilam e kîjan kilam e? Wellahî kinê bû. Kinê bû ew ser xweş. Xwedî herek. Ew kinê ser rahmetî bû. Hêvsavêtî me kilam davîtine ser. Û li ser dengbêjiyê te qet zehmetî ji aliyê hikûmetê ve dîtin an na? Na wele. Ji aliyê dengbêjiyê ve. A tê bîra te ku mesela rehmetiyê bavê te tu astengî jê re çêbûn li ser dengbêjiya wî vê kilamê nebêje û an mesela te ev kilama gotiye? Na. Bavê min got xeberdayî ser çava. A erê bavê min got gazî hikûmetê gazî bikî got gereke tu bistirî em ê wa kilamê te yas kin. Û rabû Yusuf Efendî gote min ku gereke tu sehe bêjî, yaziyê nekin. Û katibek jî anî hene ben rûniştandin ser kursî, min jî ser kursî got, got kilama Şêxo Meylo got. Got ya ramî qelem avî te û defter avî te got ez karim bû yaz kim. Walla got nikam yaz kim. Walla jê filt. Jê xilas bû. Erê rastê rastê. Ew jê zor e, qene zor e. Ema Xwedê hêj daye wa. Belê. Te hiş e. Te hiş e rast e dîtinên xwe wisa. Di nava civata me de me got yanî wextê ku ew kilam dihatine gotin bi kurdî wisa xweş civat pê rehet bû. Sohbeteke xweş bû. Sohbeteke xweş bû me dixwest. Herêka mezin 20 mêr 30 mêr em ê di deh mêrê cimaetê rê spî bikevne cimaetê giriyek wanekê bide mijûlkirin. Hin serceriya bêje, hin kilama bêje, hin mesela bêje. Ma ne nametekî Xwedê ye. Te mesela yanî ku em bêjin rewş rehetî hebûna û ew rewşa baş bûna tu nihêj dibe ke vêka tu miret xeber didî tu naxwazî li her derê vî tiştî bêje. Yanî ew îmkanê te çi îmkanê kurda hebin camêrê wekî te bine xeberdan yanî ji her demekê carekê. Yani tu bi xwe jî dixwazî mesela. Yani wekî vêga me jê dixist sohbet ev e ku mesela camerê wekî te jî wextê hûn behsa van tişta dikin bêhna we jî dertê yani ne tenê yani û ê ku we guhdarî dikin meraqê wan jî gelek însanê ku wekî vêga em ji xwe re dixine xem yani em dibêjin ka xwezî xalê te de hine tu ji me re bigotine yani gelek însanê wisa dixwazin û îmkan çê bibin rojekê ku mesela hetanekî vêga me dixwest Ev firseta destê me de ku em we bidine xwanêkirin yanî. Bes înca hedanekî vêga ew îmkan destê me jî çênebûye rastî. Û yê camêrê ku çêkirî teklîf kirine jî em spas dikin yanî ku alîkarî kirin. Yanî ew jî wekî gotî wezîfa xwe dikin. Înca me jî dixwest yanî camêr. Belê belê. Piştî me dizanibe me bi wî bêje. Deta ne wekî me ji camêrê hezir bîne hezira bihîstî û ji mezina bihîstiye ku rahmetiyê bavê we Xalê Elî cengbêjekî bi nav û deng bûye û gelek. Gelek emekê wî, keda wî di dengbêjiya welatê me ya herêma Bişêriyê de heye. Me wisa bihîstiye. Eynî wisa ye. Û dikarî hinekî basa zarokatiya wî, jiyana wî, kîjan gundî bûye de, ewî jiyana xwe li kîjan gundî derbas kiriye, tiştê ku pê re mezin bûyî û pêşkê û di kîjan salê de kiras guhastiye ji kela xwe. Bavê min Rama Xwedê li miliyê we teva wê êdî nemî jî bike li miliyê wa be jî. Rame kesî Xwedê ye. Belê. Ev cîha biro seyr be. Mala te ava û Xwedê ji te razî be. Spas te derê xwe vekir em hatin piştre bûne mêvan û te çend peyvê ser dilê xwe ji me re gotin. Mala we ye ser çavê min, ser serê min her wextî li we xwarziyê xwe re sekinî me. Xwedê Her wextî, her wextî. Emrekî dirêj bide te û saxiyeke baş û tenduristiyeke baş û. Ser serê ma. Tiştê ez zanibim ez ê wê xwarziyê xwe bibêjim. Ez nizanibim ez ê ku biaxivim. Saeta te xweş.